Prensîba 37. Hezkirina piraniyan heger Xwedê bi piraniyan ji me re bi xitariyên kirin divê em hinalayên ku birê dilê min hiş bikin û diyariyên Xwedê yan xelasiyên herî heye windayê bike. Bingehên vê prensîba rêkisaniyên neketin vê Fransiyan li ser carekê cesîsan û yan kerematinên neheqe di destpêkê de Lûqa de û 6 de. Ji bo hinek karên çêrokekî temaşevaniyên mabastiyê de û şagirtan di şagirtan û Fransiyan jî ber ku temaşevaniyên di yemînê de bi hestiyan li demê ku em ê li ser nivîsan berdewamiyê bikin. Frîsiya dibê temaşevan bingehên di çêroka de mezin neheqe de Îsa besna mezinkiniyê da ji berî ku ew bi qaliyê bû û tengehsiyên dikirin divê ku ew jî bawermendiyên bû û tewariyê xwedayên dewlemendiyên da ku jî alayê kurandayên wî vê hatî xiyankirin û şagird şiyazendiyên mezganiyên emir ba duwariyên bû. Û wî dikarîbû piriyan bûn xezaniyên da çêrokekê da ev rewşiyê pirî girîng e. Her çend xevatandiyên Îsa ji çendayên re rû hatî şêndin jî wê diwastiyê ku Firîsiyê jî fem bike ku mirovên herî yan tevgeriyên wana yan rêberên aliyên wekî ku bi kar kariyên nihaqiyê re çabû lê ev ê yek li ber çavê Xwedê nefirtê û wana çêl û pirgeyên xwe yan zêde û tecayiyên xwe li berî xwe didin û mirovên herî can wana didin ji ber ku ewan rêberan aliyên bûn me bibin ku tiştekî li berî çavên Xwedê şêrîne ecîba û beqaliyên bi li herêma bi. Hinekî Îsa xebariyê xwe jî Firîsiyê re got. Mizgîniya Lûqa dew 6 dew 4 û dew 5 Firîsiya re got pir hez ji vê tiştî bi heztan dehştaniyên xwe bi kirin henge wî jî wen re got hinî na enî ku xale ber Xwedayê rastî dayarî diyarî dixwazin lê Xwedê bi dilê wî dihezinê ji ber ku tiştê ku mirovên bi qewimî û lê ber Xwedê heremî û Firîsiyan ku pirî hezî bûn ji vê tiştên hemûyên behsatayên ji vê yekê nizanîn bûn wana dizaniyên xwe bi kurê Xwedê dikirin. Wana bawer nedikir ku ew ê kurê Xwedê yên lê ew rastiyê ji wan re digot û wan dizanîbû ku ew dît xwe şaniyên diyariyê de wana dike divê ku gelekî şagirtên wana herî heyên wana bûn. Beşê ji wan re got hinî ne inî ku xwe li ber mirovên aşkere dikin. Çawa ku zilamê kirî lê Xwedê de dilê wî dizanê bi rastiyê ew çivayên mirovên de bilind e û zengeh e. Diyariyên bi rastiyê ew pirî mirovên bilind e. Mirovên li ber Xwedê herem. Ji bo ku ew vê fikirî fem bikim Îsa ji wana re carek ku zilamî dewlemendiyên û li zariyê ji wan re got wekî hevî ye. Her du hêj carekên hebûn mirovekî dewlemendiyên lezgîn yek e. Bila hezandiyên bûn ku li ber deriyên wan dewlemendiyên de rizgariyê bû û wî dixwast ku jî birayên ne keçekikin xwe jî dewlemendiyên jî pirsivê nehat û di dawiyê de lezgînê bilezgiye mirin û ketin behsatan da hemû bihez birî hame da. Û beşê mirovên dewlemendiyê mir û çû. Ezabin wî dekar bûn birahemê lezgînê biradarê û nikarîbû ku herî bi wan re û wî jî İbrahîm Remo xwast demê ku ew ê da aşkerekên da bûn ji ber vê yekê İbrahîm jî re got ku edê diyarê bû û wî nikarîbû alîkariyê wî bike. Namayiyê jî İbrahîm re dibêje û wekî ku ji mirovên re hatî diyanîkirin. ku carekî bibînin û piştî wî dawiyê da û evê saliyên gotinê Îbrahîm ra evê ezê çawa bi te ez nikarim alîkariyê bikim. Piştî vê yekê zilamê dewelmendiyên ji lehezarên xwastî û ku herê û bin bincên beriyên xwe heşeriyan bikin ku çilê lê bendên bendûnên wan a eger ew peymana heviyan rêd bikin û xaberastiyên bijin ku em ê birasvaniyê Îbrahîm bibînin. Mizgîniya Lûqa dew şeş, 29, 31 pirsîva Îbrahîm jê ra got, Mûsa û pêxemberên wana hinî da ku ji wan bibihêzin û wî got, Ne bav û Îbrahîm lê ager yek ji vana miriyan herî bi wan ew poşmamiyên bû û jê wî got, Herî ku ew guhê nedin Mûsa û pêxemberiyê nikênî yek ji navê miriyan rabê. Ji wan bawar nekir. Ji vê çêrokê diyariyê dibe ku Îsa behsa vejînê xwe dike û dibêje her çiqasî pêxemberê wana hebû û hinî min bibînin û kereman dan min jî bibînin. Wan bawar nedikir ku di delalê vejaniyên min û jin ven miriyan hebû û bi rastiyê jî vê bûn. Carinan cesîsan gavê ku ez ê ji bo nemayên diaxivin ji bo nemayiyên rastiyekê telakajiyên li ser behşatan û dijariyên nehezan bi wawakî menatiyên. Em ê bifikirin ku hinî li piraşiyên ne hinî bibînin ku hezkirina xwe zêde û werayên da gazê wî dikin. Lê ev ê çêrokekê ne hinî kariyên li serbihşotiyên Îsa mînakekî û çêrokekê bikar tînê û ku Firîsiyan li ser jiyanê wana fem dike wana çawa diya dijên û çawa dirivin û dewelmendiyên xwe bi kar înan. Awayên serbilind de bûn ku serwateyên dînan bû û xem feqîran û bilenqaziyên nedîhetin divê ku wanayê diketin bû aliyê wana bike. Pêxemberatiyên Îsa da Metta 28 dew yek da hatî çi? Metta 28 da dew yek da dew pênc pêknehiyên pêxemberatiyên gava ku ew diçû hinekî jî nebû duwariyên hatî bajarê her tiştên ji serokeyên kehaniyên ra gotin. Îcara ew bi rehabasiyên ra civayên şêritî kirin û gelekî zêv û di alîşkariyên got bêjin. Şagirtên wî bi şev hatiye û dema ku em rûzayiyên bûn ew dizanê. Ger ev yek ji dilê welayê vê werin bi bêhestiyên em ê bi wî ra sibatiyên bikin û wî rahatin bikin û ji ber vê yekê wana çêro kirin û wekî ku ji wan ra hatîbû û hinî kirin kar û evê gotinê hetin îro da navê jiyanê da belav bû hev piştê qewimîn bû mette mabastiyên cih bû û çixa wî her tiştên ku qewimî Got, Em ê vegerin ser çêrokekê û dibizirin ku bi rêya ku Îsa bi xamekirin û difkirin Firîsiya diçû bi Pilitasiyên û bi re dipeyivî. Lê piştî ku ew hatî difkirî kariyên û ew xestan gotin Firîsiyan ne bi dûr e û lêşkerê li ser gurtên xastiyên da ku li kesên werin ku piştî bi dizahiyê piştî daxwaziyê ev tiştê kirin wan dest pê kir û got ku kesên ku ew ê dizanî hene û ew ji navê miriyan rana bû û tiştî ku wana dixwast çi bû û wana nebû dawarî dinyay û erdê jîkî û dijwarê çi bû û milekayetên xerab bû û keraven kirin kirin. Nebûdûrin diresiyan wenda çi bû xada ser bûn men kir mirîn. Yan ku amade bûn dest pê vedegotin çêrokekî vêjîn Mesîh kirin. Wetayiyê peyva bi herî tiştên ku bi vê. Ecir waw bi qelakî xala hev çivandiyên mişaniyên gelekî zêve divê pênayên û gotin bêje. Şagirtên wîn hatî bi min ew bi pêroz bibînin û ew pêroz bibînin û derwayiyên bikin. Hinekî wana got heger welayê bi hêzayê em ê bi wî ra hevaxamaliyên bikin û ew ê dinyayên bikin. Îcar wana ev caran girîtiyan wekî ku ji wan re hatîbû. Hinek karên karên û evê gotinê hatin rojên îro da navê cîhanên da belav bû û bi gemahên wana laşê wî nedat û ne ew bixa birezqerarkirikî mizgîn bû. Rêberan aliyê diyariyên xelasiyên wendayê kirin û piştê ku hincamarên mizgîniyê bikin Înî ji li ser vê yekê nêlin kirin hatî ku civayên senahadariyên bûn mirîn û sedavan û bi kavandinê rizgariyê bi jê re bû ji ber ku wî ji wan re qalê vejînê Îsa Mesîh dikir û hev me re didî pirsikê ku em ê li hezaran û pirsîva bidin. Îsa çima navê lezgîn e? Bilîzikî enê zemanî lî wê navê zelamê dewelmendiyê negot. Ma dibê sedema ku navê veqerî da pirtûkan pirtûkan da hatîbû nifîskadayîn û navê zelamê dewelmendiyên rehatabiyên nifîsdaniyê ev ramanekî pirî girîn e. Û ku mirî û ser pifkirin berî ku em ê zenda hinî jî nikarin beriyên bidin pê gihiman bihreman herî girehran Xwedayên Îsa Mesîh wekî xelaskariyê xwe yan kesên jî ginehên qebûl bikê û deriyên sedayan vegerê. Beriyan di yemînê de girin bi mirî û vejîn Mesîh vê digerîn û yan wekî xerastaniyên divê em ê navê Dixwaziyê Xwedê yan bi kimasiyê da bêjin û di herê tiştan ku em ê dikinin em rizgariyê wî bikihin di navê awayiyê ku em ê çivakiyên xwe yan medad kar tînin.